Dem baş bînerên hêja Xoş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Di nava her bajêrekî de xwendingehên nimûneyî hene, bigire ji bineretî û amadeyî. Evroke em dê seredana xwe beyne amadeya bijare ya nimûneyî. Erê da bizanîn qutabiyên wan a ji hemî laya ve dê nimûne ne yan jî ne. Ew mamostayên bi wana wana dibêjin. Ew jî mamostayê nimûne ne yan jî hindek mamostayên siroştî ne wekî hemî xwendingehên dîtir. Evroke de bîner bin da bizanîn erê qutabiyên amadeya bijare çawa rojanên xwe yên xwendinê borînin û amadeyiya wan a çi ciyawazî heye di navbera amadeyiyên dîtir. Bîner bin ji bo evê xelekê. Hindek qutabî hene astê wan a kêmtir e ji hindekên dîtir. Xwedê çi bêjim ev ev e ke ev e 34 sal e ke sîstem nehate tetbîq kirin vêca ji ber hindek xelelek ketiye qutabxaneyê nimûneyî de yanî sê ast berzî û nizmî ket wî tê ji çav salê çûyî. Li qutabxanê dîtir qutabiyê hey dê wanê lê detin dê xiyabê gelek ketin ev li vêrê jî heye? Xwedê Li vêrê ke sora am e hindek wana hey. Li wan wana hey evêd mamosta bi dilê qutabî nebîtin. Eke mamosta bi dilê qutabî nebîtin, qutabî neşê biçîte jor ve. Anku li vêrê hindek mamostayêd hey bi dilê qutabîya nînin. Belê. Ê hey mamostayê hey bi dilê qutabîya nîne. Li sererayê wê çendê jî ku bedîliyê hey ketşên bedîlekê dî bo bidanin belê pa nahête danan. Tiştekê can e, pêtivî ye heta eger qutabxaneya nimûneyî jî bîtin, mamostayê hejî nebîtin, bêjtê tu kerem bike amadeyiyeka dîtir, êkî dîtir yê li hejî bînin, wekî ev qutabiyet bêjtin bîtin bedîl jî yê heyîn. Madem bedîl hebîtin bila ew bît ma ne? Nayê, erê wila. Çunkî qutabiyê rêza duwazdeh divêtin muedelekî bînîtin yê li çav kuliyek bîtin vêca ê car xaseten yê qutabxana nimûneyê yê çav li kuliyeka berz hebîtin. Vêca ji ber hindê Heke mamostayê bedîl yê baştir hebîtin, bilfiil dê baştir bîtin bo qutabî û hem bo qutabxanê bo nav û dengê qutabxanê jî. Li gelek ciha amadeyiya bîtin mustewaya qutabiya li îngilîzî geleneyê baş e. Li defte çawa ye? Xwe li medresa me nisbet îngilîzî baş e telebê me ew e pitir ew ê zîrek bi îngilîziyê teb'an ehemiyetê didetê. Dixînîtin ew telebê zîrek daîmen tişte wê kuliyê ku her dê bi îngilîzî xînîtin. Vica ji ber wêrê li vêrê pitir ehemiyetê didene îngilîzî. Tu jî pisyarê giştî dikey hindek jara ji madeyî derdikevî yan hema hemî madeyî mukethefe dibêjî? Xwedê nisbet madey ez pola duwazdê dibêjim. Pola duwazdê wîzarî ye pitir terkîza me ya li ser menhecî. Bes hinde cara ji menhecî zêdetir em bêjîn. Baş in, telebit me baş in û dixînin rojane û astê wayê baş e û zîrek in. Hîn siyê re hatin yan çawa ne hîn hatine vêrê? Em mutewesitê li nimûneya ala bûyn û piştî hingê bijaredana î'dadî em hatîne vêrê. Bo sefa çarê. Me'delê te çend bû? Me'delê min ne pîçekê baş bû, 85 bû. 85. Wê te? 86.4. 84. Tamam. Mamostayêt hewe ferqî hene hebûyne digel mamostayên bijîn î'dadiyên dîtir? Mamostayêt hewe mistewayê wayê çawa ye? Taban ferqî ye geleka mezin a heyî. Mistewayê mamosta gelek vêrê bilindtir e şiyêt medresê dî. Yanî xibreya hey zîrek in, dizanin dê çawa telebeyê têgehînin, tarîqeya hey çawa dê suala danin. Ev tişte gelek ferqê hey taban. Evê amadeyiyê jî arîşe hene? Yani ji kîj nahiyê ve arîşe? Nahiya bijîn mamostaya an gazinde? Ne wala mamostayên me gelek baş in û dersê law dibêjin û me yanî terîqê dizanin bêjin bo me bigihîne teleba. Belê. Îstîrahe em wextê we gelek nabeyn. Tu rojî çend demjimêra dixînî? Li dî waciba dimênî teqrîben çar saet heta pênc saet. Pênc? Belê e. Û tu? Xwedê me jên de dî waciba dimînîn. Ege gelek bin dê gelek xînin ne bin jî naxînin. Teqrîben ez şên bêjime te nizba mezin, rêja mezin ji van şên heta not sedê qutabiyet nimûneyî ne. Not sedê, nabêjime te sed sedê. Qutabiyet nimûneyî ne not sedê û astê wan ferqiya heyî li gel xêr qutabxane. Belê ev ferqiyeka berçava heyî. Eger rêja not sedê qutabiyên nimûneyî bîtin mane, hekî dibêjin bi giştî jî. Hey'a tedrîsê ya wana dibêjtin ew jî hekî dibêjin mamostayê nimûneyî û jêgirtî bin û xwe zehmet dem van qutabiya ve. Ev tişteyê hatiye berçavxwargirtin ji layê perwerdê ve û ew mamostayê hatine danan li vê qutabxanê ez şêm bêjime te cêgirtîne teqrîben ew jî li astekê baş in û ew in yê ku şiyanê wan id baş. Bîtin wana perwerda îslamî de bît û girîngiyê vê xalê bide yê qutabiyê nimûneyî ye bîtin şemîla vê nimûneyî bîtin şilayê hekî dibêjin etîkêt û rewişt û ev tiştên henê ev qutabiye ferqe ne ji yên dîtir yan bîtin wekî hem yên dîtir. Li vêre jî li vêre jî me wanê li xêr qutabxane gotîn wek exlaq û rewişt jî eşên bêjime te îhtîrama mamostayê û teserûfatê wan reftara wan di polê de û li derve ferqiya ku hey li gel xêr erd ez nabêjime te xeletî nînin bes ferqiya hey û ya li berçav ev ferqiye ya berçav e. Tu xwe mirtahtir pitir li vêrê dibînî ji qutabxanê li berî nû kete wane lê gotî. Ekîd mirov mirtahtir e hindî qutabî zîrektir bît di polê de pişikdariya wî pitir bît fealtir bît dersê de mamosta mirtahtir e. Îhtîmal e ev e jî nisbet mamosteyê ku em şên bêjin yê ku heş babetê xwe biket û hez ket xwe zehmet detin, ev mamoste dê li gel qutabiyet zîrek mirtahtir bît. Hindek roja ferax heye di nav xiştê hewê rojane de? Bele, hindek dersa me mamosta ji tane peyda kirîne, em dikeyne ferax bi xwe. Hindek car jî hema adî me rêz têt heyn, her dersekê nêzîkî deh deqika wisa me rêz têt heyn em Feraqê xwe dikim belê. Pola çendê? Ez li pola dehê şiniyê hatîm ji qutabxana Mazî ya nimûneyî. Dehê û tu li çendê? Ez jî li dehê. Dehê tu? Ez jî li dehê. Hûn her sê li dehê ne. Em hevalîn belê. Rojê adî em hefte wergirîn bes tenê roja sêşembê em heşte werdigirîn. Bes şembiya of e? Şembiya of e belê e. Temam e. Tu rojê li mal çend demjimêra dixînî? Xwedê wextekî miheded diyar nîne. Heke wecê me gele bin teqrîben nêzîkî du saet û nîveka heta sê. Heke bi nêzîkî îmtîhan jî digel waciba bin, teqrîben dê piçekî wextê me zêdetir bîtin. Tamam. Wextê te çend e? Tu pitirî wî dixînî, kêmtir dixînî? Xwedê hema em hem heval în. He wacib gelek bin em gelek dixînin. Heke wacib kêm bît hema Tu çend e dixînî? Xwedê eger wacib gelek bin ez wextekî pitir danim. Û eger kêmtir bît ez her wacibê xwe dixînim. Eger me wê rojê ew wacib ew wane nebin ez her wana dixînim. Hindek cara li qutabxanê dîtir qutabî mada lê detin, hosa, heşma dê nake tewe hene? Xwedê halê hazir me çê tisa nînin. Hemî heke ders hebîtin diçîne jor ve ders nebîtin îlla êk ji bîr ketin meselen li kafîteryayekê bîtin bêtin neşte dersê de ev xwe hema seyda nehêli bête jor heke yekî dî elhemdullah hemî dibaşin têne dersê di xwe de. Wanî heger mamosta çû jor ve nabîtin qutabî biçîtin mane? Nexêr. Hindek yasa hene nedixweş in li vê qutabxanê? Xwedê bi heta niha min nedîtî veca eger hebin ala nizanim veca eger eger hebin yan nebin. Tiştekî ez bijim hewe. Qutabxana hewe ya paqij e û ya xweş e. Ê erê ma qutabiyê dîtir jî nevêtin li xwendingehê dixwesa bixînin? Belê bes cudahiya vê qutabxanê gelê dî ew e ku li vêrê vên xwe zehmetê û bi xwendina xwe biben. Bîtin yê dî hema nacihiyekê bînin tenê bo paşerojê kuliyekê xilas kin. Belê li vêrê dibîtin wa paşerojeke hêj baştir vêtin bi xwe destnîşan bikin. Heke ku vêrê jî her wekî wê re bes bîtin vêrê baştir bîtin û pêşkeftîtir bitin û pitir me meselen muxteberat hebin bîtin me qutabxanê dî nebin. Belê e. Anku li vêrê bijîn wezareta perwerdê pitir girîngiyê bi vê detin şiyên dîtir. Bele, wek hizra min ez sod bînim bele. Qutabxana me me çi arîşe me nînin ne li qutabiya ne li rêja seyda. Rast e nûke me şaxirê tên du sê babeteka. Bes em ê pêkolê dikeyn ewan şaxira jî se dikin çi rêka wana bêja bît em çîn wana bêja bijîn an jî em çîn li gel terbiyê bo me mamosta veguhêzine vêre. Bes hindek arîşe dimey tên meselen dê bijîn paqijkirina medresê. Tu jî zanî tu bi sehkeyê bînatê medresê ev e gelek bînat gelekê mezin e. Ev e ferraşekî bi du ferraşa bi sê ferraşa bi çar ferraşa nahê te çareserkirin. Ev bînayê te vêt şerîkek kompaniyek paqijketin wekî xestê. Û û me nîne ev tişte. Û nimûne jî li Erbîlê teyn. Mamosta eger ev behsê layenê xwendinê bikîn bîtin qutabiyekî axiftin got nizam ka çend rastî bûye ew jî gelek mamostayê heyîn yan hindek mamosta me yê heyîn bîtin dilê me nînin erê li vêrê hîn çend girîngiyê dene axiftina qutabî eger qutabî gazindek hebîtin nimûne mamostayek bo min têtin dilê min nîne û bedîl hebît. Ew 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 wê ew ê ew dî jî em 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 hemî rêka em çînê em rêkê perwerdeyê Ewil ku em pirrikê perwerdeyê çînê, em sehkeynê ka mişkîle çi ye, mişkîle qutabî ye, mişkîle seyde ye, mişkîle babet e, ew dê em gehîne helekê. Me dît. Qutabî mişkîle ye, em dê çarekê bo wî qutabî bînîn. Dibît wî qutabî ji wê sefê neqil keyne şubeka dî, meselen seydayekê dî bo biçîtin ku te heke me dît seyda sebeb e, em şên wî seydayî bînîn nisîhet keyn, yanî qesda min nisîheta min çi ye, yanî rêkê nîşa bideyn, eyn rêkê perwerdeyî ka çawa ders tête gotin, biçîtin ev xwe seyda. Mamoste bi xwe jî vê serxweş bike. Vê seyda jî bi xwe xwe tetawur ketin. Sehketê rêkê niyê wane gotinê ka çawanê ne. Wekî me seredan bo vê amadeyiyê kirî, me viya her tiştekî em bi emanet bigihînîn. Her çi tiştê em li pêş çav bibînîn. Rast e hindek tiştê hey tu dê çavên xwe lê girî, lê bi rêkekî ji rêkan vên tu bêjî. Dema em bernameyî li cadê çêdikeyn, li bazarî çêdikeyn, xelkek bo me neaxivîtin dê gelek ya sirûştî bîtin, heta eger caba me jî nedetin dê gelek ya sirûştî bîtin. Çunkî hindek mirov in yê li cihekê giştî û cihekê sade tu hind îlhahê nakey. Lê li amadeyiyeka nimûneyî Bîtin mamostayê wana jî nimûneyî bin, lê digel hindê eger hindek mamosta bi hekî dibêjin nimûnane serederiyê digel te neketin, vêtin tu bi emanet evê çenda henê gihînî. Bê înana nava, bê diyarkirina teserufa, lê hindek teseruf, hindek rewişt ji hindek Mamosta derkeftin li beramber me bîtin li ca nebûyne ji ber ku hîn mamosta ne li amadeyiyeka nimûneyî pêdiviye hîn ti nimûneyî bin di serederiya xwe de ne hema hindek tişta sivik werbigirin û her wekî çi ne. Ji ber hindê daxwaziyek bo van mamostayên henê pîçekê lê zivrînê di hindek kar û kiryarên xwe de bikin. Lê digel hindê jî bawer bikin hindek mamosta li vêre hene nimûne ne. Hindek qutabî li vêrê hene nimûne ne, pêtiviye hemî qutabxane, hemî mamosta çav li qutabiyê nimûne bikin û çav li mamostayên nimûne bikin.